Ev bûyerê li Amedê niho çêbîn dema îro de dewletek wek dewleta Îranê dewletek gelgî şidyayê û ansiriye û diktatoriye teweqatê me jê re bitefînin û gelek xwîn jî birije. Wextê dom bike xwînê gelek birije. Elama Erebî ew jî tena ew jî bûyerê di alemê de çêdibin gorî wê her yekî bi yê xwe ve girêdaye. Ji wa tê xwestin behsa Yemenê bikin, behsa Sûrî bikin lê Îranê îro ji wa nayê xwestin. Gorî muadaletê dewlî îro ji wa re ya muhim Sûrî û û Yemen e. Mesailê Kurdî bi şekil am qenawetê Erebî unsurî ne tê de jî dernayêxin. Rastî em dixwazin piştgiriyayê bikine şila bibe sewrekî pêşketî û em ê jî piştgiriyayê bikine û Îran jî çi qasî bikarê muhawele xwe bikê textiyê ser bikê hinda bikê wek dozdehê adarê çawa hikmeta Sûrî tefande ew întîfade niha jî dixwazê vê bitefînê û vê tiştê hinda bikê bes em hêvîdar in em hemî Kurd em piştgiriyayê bikin. Û dawa heqê mafê xwe bikine jî û yê jinê jî taybet bikin. Elema erebî ser narekzînê çiku bûyernê bêhtir hene jî û bilexes kurd in jî. Yanî textiya kurda ji binî kêm dikine. Yanî ve sewra Sûrî ev çiqas e berdewam e û xaseten menatiqê kurdî û Kobanê we ev qasî textiyekî besît dikiran ji binî nedihata xuyakirin. Yanî weke heskoyek bêje çavê we bera nagihê dewletek kurdî an kurd bigihin heqê xwe. Ev bûyera li Îranê çî bî em şermezar dikin. Bûyerek bêexlaqî ye. Ev tê delîl ino dewleta Îranê bi xwe dewletek bêterbiyet hatiye kirin. Dewletek aliyê Kurda de dixwaze her tiştî bike. Ev bûyer yanî heke îro nebe sewre dema pêş de bibe sewre. Belkî niha dema niha de hazirî nînin bes dema pêş de bibe sewre û ew sewre bi rêya jinê. Yê serbikeve û gavne mezin bên avêtin tê de. Wek elama erebî ev mesalihê we şexsî bi hev mesalih hene girêdayî elama erebî jî eynî ma ka ev şoreşa rojava ev çiqas e elama erebî sersekinê rojkî ha yewmiyen şehîd dikevin yewmiyen Daeş şûn de divegerê ew êdî wextê Daeş ser Kobanê dixwest bigirê digove Kobanê xilas ve ku bes piştî me Kobanê hat vegerandin roj pê roj bide elama erebî sekinî ji te mesalihê ne mesalihê wêne Kurd ser bikevin gavin bên avêtin. Şoreşa Îranê di vî wextî de belkî piçkî zehmet bê ji bo dewletê navnetewî jî belkî dextê lê bikin bitefînin lê dîsan em dibêjin belkî înşallah dema pêş de ku mihazirê xwe jî bikin Belkî înşallah şoreş dest pê bike. Bi rastî ev ragihandina erebî jî yanî dikarî bijî hemî jî misês in ji aliyê dewleta ve, dewletê navnetewî, dewletê erebî jî. Yanî taybet wek min bêjin şoreşa Rojava jî wek ehdasê ku li Başûrê Kurdistanê çêbî zêde diveşêrin, naxwazin derxin ji bo him di aliyê qediya kurdî de ye, naxwazin qediya kurdî serbikevin. Di şoreşa Rojhilatê Kurdistanê. Nefsê nîzama tê ka çawa li Rojava û li Başûr û li Bakur her derî dijmintiyê ji Kurdan re dikin. Nefsê çi ye? Em dixwazin miletê me yê Îranê şoreşa xwe berdewam bike û gelê her çar parça alîkar bin pê re. Marûf e hikûmeta Îranê hikûmeteka dijminê Kurda ye ewel çi û dijminê her kesî ye û tişta jê bê ekîde nahêlê. Yanî kesê dijî wê rabê ekîde nahêlê ser. Bes miletê Kurd jî bilmiqabil miletekî fîdayî ye. Hiqûqê xwe dixwaze û şoreşa wan a ekî dem pîroz dikin û berdewam bê. Em nihêrin mesalihê elamê xaseten elama ereba ka çawa li Hûsiya li wê derê gotin û Îran e û em nahêlin ji ber ku nîzîkî hidûdê wan bî. Bes ji ber ku Kurd in ekî de vana ne salihê wan e. Ji ber ku naxwazin ka çawa Erdogan got em naxwazin Kurdistanek çêbê heta Cunûbî Efrîqa em nahêlin ekî de nefs el emeliyê Ereb jî nahêlin. Tiştê ku niha li Îranê dibe ew bi xwe wek raperîneke ye. Sedema wê Ferînaz ya ku xwest hîmayeta şerefa xwe bike û ya Kurda tava jî pê re dike. Mesela wê berdewam be ya na ez dibêjim ew li ser bêhtir ser herekatê siyasî ehzabê siyasî li wê deverê dimênê li rojhilat dimênê û ya diwa jî ew mesela ciwan û xort û keç yê li wê derê ne ku karibin berdewamî bes piştgirî jêr divê û ez nerîna min de ez dibêjim lazim e Kurd li her çar her sê parçê dî jî piştgir bin ji wî tiştê ku dibê li wê. Dibînê hedes ew ehdasê wilo çêdibin Îran gelekî hişk qemeh dike û kes jî tedexul nake û kes. Taban bima enu sebeb wek em bêjin zulmek li şexsekî bûye ne enu wela ew. Lê bes ez dibêjim belkî elema erebî ne vala ye jî xisûsen ji meselê Yemen û wana re. Rejîma Îranê hatiye naskirin rejîmeke zilmê û bi tundî tamlê bi gela re dike. Ev şoreşa Rojhilatê Kurdistanê em pîroz dikin. Em wê barî dine ew şoreş wê berdewam be û şoreşeke rewa ye yanî daxwaza mafê xwe dike û dijî her tiştekê nexweş û zilmê yê tê bikaranîn dike. Û em piştevaniya vê şoreşê dikin û em serkeftinê jê re dixwazin. Ez wê barî de me û elama ew ragihandina erebî gelê ser nasekinê heger ku erebên yanî belkî ber kurd in behra bitir yanî ragihandina erebî hatiye naskirin mixabin ragihandineke girêdayê bi rejîmên erebî ve heger ereb ban yê ehwazê ban wê pitir sersekinî ban ev jî cem xabinî ye.